Bi navê Xwedayê Dilovan rojbaş ji we re gelê xwişk û birayên delal, xwişk û birayên qedirbilind. Bi minasebeta Roja Dayikan ez dixwazim ji we re çend herf bêja bêjim. Destpêkê de dikarim bêjim Dayika Kurd ji hemî dayikên cîhanê pîroztir in. Bi qasî min miletên cîhanê nas kirine, kesekî bi qasî dayika Kurd çîlekêş, zor û zecr û zehmetiya ewladê xwe, mêrê xwe, tîyê xwe, xesiya xwe, xezûrê xwe, û dê û bavê xwe nakişîne, xenata me de jî nekişandine kesî û pirrê me jî em qedrê diya xwe nizanin, heya roja dimire em tunebûna wê dibînin, paşê em dizanin ku diya me çiqas bi qîmet e, çiqas bi rûmet e. Napolyon we teva navê wî sah kiriye. Diya wî dimire, xel diçi taziya wî. Yek dipirsi divê diya te çend salî bû? Napolyon xwe aciz dikir, divê diya min mir. Diya min mir, salê wê muhîm e qey? Ma ji xwe dê yek hevekî tenê ye, salê wê çi dibe ew dizane wextê mir meriv dimîne bê dê. Dayika min. Yeka hûrik bû, extiyar bû, ji min jî pir hez dikir. Du kur sê qîzê wî çêbûbûn, di pey min re her çar birakî û sê xwişk mirin, ez tenê mabûm. Heft birayê min, pênc xwişkê min ji dayikên min ên beriya diya min hebûn, ew miribûn, paşê bavê min yeka din anîbû, yanî du sê jinî û bi hev re tune bûn. Bi vê minasebetê jî ku ez tenê mabûm û ji min pir hez dikir, li Mêrsînê piştî çend cara min girtin, min terka îmamiyê kir, birokî min hebû, çiqas cara ez êvarê saet hefta de ji biroyê diçûm malê, diya min li ber pacê sekinîbû li benda min bû. Yanî ez 30 salî bûm, 35 salî bûm, dema rojekî gorê min ne di lingê min de vana sibê, gorê min digir danê dihat, digot law gorê xwe têxe nigê xwe, digot tu yê nexweş kevî. Min digot dayê ez mezin im, xwedan jin zar û me dî. Digot na na tu çiqas mezin be jî tu piçûk î, digot tu xwe xweyîtî nakî ez mecbûr im te xwedî bikim. Xwedê rehma xwe li hemî dayikên me teva bike li wê kijî. Ji bo min pir îrada wê zeîf bû. Efûkin payîza 95 ez rojekî nexweş bûm nava ciya da bûm yani sê çar roj bûm nava ciya da bûm. Rojekî piştî îşayê Polêsa kurê min ji biroyê girtibûn, anîn hatin malê. Di nava ciya de bûm, destê min girtin, kelepçe kirin. Min got bihêlin ez biçim destê diya xwe. Ez çûm destê diya xwe, min got dayê eva cara sisiyayê min dibin. Lê her hal de ez îja hinekî dereng têm malê. Du carê dinê carê 15 roja nezaret û îşkence û lêxistin û sosretê danîn serê me. Em derdiketin mehkemê berdidan ji ber tu tiştekî min tune bû. Sax bin heval kî dihatin girtinê ser min îfade didan ê ku min nas dikir jî ê ku nas nedikirin jî mexsûs didan yanî yan jî bi tahrîka polîsa bû tahrîfa wan bû. Min got dayê belkî ez sparî dereng werim. Eger ez dereng hatim mereqa neke tu û heqê xwe li min helal bike. Ez çûm destê wê lê diya min zimanê wê tev ket nikarî tiştekî bigota. Piştî 15 rojê nezaretê me birin hepsa Mêrsînê. Roja sisiya bû gotin diya te wana hatine bo ziyaretiya te. Lê ez pir tirsiyam, min mereq kir, min got diya min wê bigirî, wê bizare, wê belkî xwe hêrs bike. Ku diya min bigirî tu wer ez jî bigirî nava hevala de eyb dibe. Lê dema min dît ji ber dîwar şêrekî derket ber pacê. Min li sekana wê nihêrî, min li rewşa wê nihêrî. Ez mam ecêb, min çavê xwe miz da awa min got eceba va diya min e. Min lê nihêrî erê diya min e, eynî qeydê şêrekî were tîk sekinî bû got law Ev dawa Kurda daweka pir mezin e got, dawa mêra ye got, miştera digot hay ji xwe hebe Kurd pirê wan xayîn in, bi her kesî bawer nebe neaxive, te xebera min nekir lê îro hatiye serê te mêr bisekine xwe xerab neke. Mêr bisekine xwe xerab neke, ev daw dawekî giran e. Dawa mêra ye, dawa her kesî nine, her kes di vê dawê de nikare ber xwe bibe. Ez yanî mat mam, ev diya min e yanî ewqasa bi cesaret û bi ew dibêje. Min got dayê min tu wext tiştê şaş nekiriye û ez xwe xerab jî nakim, bira dilê te rehet be. Piştî çend mehekî me Mersîn Konya zîndanê de mam derketin mehkemê. Min taxliye kirin, ez hatim malê. Yanzdeh meha yanzdeh sala 1996 da Devlet Güvenlik Mahkemesiya Konyayê danzdeh sal û nîv ceza li min birî. Avukat telefonê min kir, min derê bira xwe girt ez çûm Edenê. Li Edenê min telefonê diya xwe kir. Min telefonê mal kir, min got dayê Dewletê du sal, du sal min got ceza daye min. Ez va diçim Enqerê li ser dixebitim belkî cezayê xwe rakim, betal kim. Eger ez mehekê di da natim tu mereqa min neke. Diya min giriya. Got dewlet bi du sala dev ji te bernade. Ez ne bawer im ku cezayê te du sal be û got dîtina me jî ma roja qiyametê. Got û telefon ji desta re ket. Bi xwe jî ketiye. Jê şûnda jî êdî min dengê wê sar nekir. Ez hatim Stenbolê bi awakî derketim dervayê welat. Min hê xwe negihand û ciyê xwe min telefon kir, min got ez dengê diya xwe sah kim. Du sê carê din jî min telefon kir û gotin misaît nine filan. Êvarê bila wik re hêrs bû, min got va du car sê car ez telefon dikim. Ez dixwazim diya xwe re xeber dim. Lawik dengê xwe birî. Min zanîbû êdî diya min wefat kiriye û dîtina me ma roja qiyametê. Xemgîn im ku diya min bi sedem min ji zaroktiya min hetanê roja wefat kir Gelekî eziyet û cefa kişand. Herî hindik bi dilê xwe, bi manewî ruhê xwe diya min ji bo min gelekî eziyet kişand. Min xwe negihand ser cenazeyê diya xwe. Min diya xwe bi destê xwe defin nekir. Piştî 23 salan ez çûm ser mezerê diya xwe. Mezerê wê çûbû xwarê, xwelî li ser nemabû. Min got dayê min efû bike. Niha jî Ji we xwişk û bira rica dikim kesên diya wan bavê wan sax in hurmeta wan bigirin, Xwedayê Teala ji divê yek an jî herdu li cem we kal û pîr bûn ji wan re of jî nevêjin. Ji wan hez bikin. Ji wan re hurmetê bikin, qedr û qîmetê wan bizanibin, lewra dê û bav yek tenê ye. Eger jina meriv an meriv jin bi mêrê meriv bimire, meriv dikare carek din bizewicî, carek din zaroka peyda bikin. Meriv dikare carek din ji xwe re hevalekî an hevalekî hevalekê bibîne, bizewice lê meriv carek din nikare dê û bavê bibîne. Roja dayika tenê diya xwe bi bîr neynin, bila dê û bavê we tim di bîra we de bin. Eger sax in royê du cara siba û êvara biçin destê wan, eger royê sed carî we rexne bikin, çêr û pêçariya bi we bikin jî ji bona qenciya we ye. Caran madê xwe ji wan tal nekin. Eger mirî bin jî sibe û êvara destê xwe bilind kin, ji Xwedayê Teala rehmetê ji wan re bixwazin. Salê rojekî na 365 roja bizaniban bizanibin ê ku we haniyê dinyayê dê û bavê we ye, ê ku herî pir jî di ber we de eziyet dîtiyê diya we ye, diya xwe bi bîr bînin. Dua bikin jê re belkî Xwedayê Teala hemî dayikê me ef û mexfîret bike. Emegê dayika me bi tenê bi bedenî, fîzîkî nine, wan me fêrî zimanê dayikê jî dikir. Eger îro hê jî hinekî kurd bi kurdî diaxivin, xêra ewan dayikên pîroz in. Dema dayikên me zimanê me ji bîr kirin, em jî asîmîle bûn. ji holê rakirin. Îro jî dibînim di vê alema înternetê de gelek xanimên kurd, gelek dayikên me zimanê me bi kar tînin, ji min meztir an jî piçûktir ferq nake, ez hemiyan silav dikim û roja wan jî ser navê roja dayika pîroz dikim. Bimînin bi xêr û xweşiyê.